em. Cotkar û karker, gundî û rêncber, hemû proleter, gelê Kurdistan, şoreş û volqan, tevdîna mêtin, agir û pêtin, sor in wek etûn, agir giha qepsûn, gava biteqin, dinya dihejî, ev pêt û agir, dijmin dikujî. Kî ne em, hêy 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 kî ne em? Em in rojhilat, tev birç û kelat, tev bajar û gund, tev zinar û lat ji destê dijmin. Dijminê xwînxwar, xurt û koledar, ji rom ji fereng, di rojên pirteng, bi kuştin û çeng. Parast, parast, Parast min ev rojhilat kî ne em. Kî me ez? Kurdê Kurdistan tev şoriş û volkan Ez tev dînamît im, agir im, pêt im, sor im wek etûn, agirgeha qersûn. Gava biteqim ez dinya dihejî. Ev pêt û agir dijmin dikujî kî me ez? Ez im rojhilat, tev birc û kelat, tev bajar û gund, tev zinar lat, ji destê dijmin, dijminê xwînxwar, xurt û koledar, ji rom, ji firing, di rojên pir teng, bi kuştin û bi ceng, parast, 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 me ev rojhilat, kî me ez? Kî ne em? Cotkar û karker, gundî û rêncber, hemû proleter. Gelê Kurdistan, şoriş û volkan, tev di nav mêtin, agir û pêtin. Dem baş e Banu, ez ê îro li ser Berhemên û jiyana helbestvanê Kurd Cegerxwîn biaxifim. Helbestvanê Kurd yê di nav Kurdan de bi nav û deng Şêxmûs Hesen tê naskirin bi Cegerxwîn. Di sala 1903 an de li gundê Hesarî li Bakurê Kurdistanê ji dayik bûye. Wî di helbestên xwe de navê Cegerxwîn bi kar aniye û bi wî navî tê naskirin. Piştî demekê bi malbata xwe re çû Amûdê li Rojavayê Kurdistanê. Di sala 1928 an de cara yekem helbestên kurdî nivîsand. Di sala 1946 an de li bajarê Qamişlo bi çî bû û karê siyasî kir. Di sala 1963 an de kete di zindanê de. Di sala 1969 an de berê xwe da Başûrê Kurdistanê. Lê di sala 1973 an de çû Libnanê û li wir hinek dîwan çap kirin, wek Kî me ez û Sala Rû Mîdya. Di sala 1977 an de çû Stockholm li Swêd. Û di 22 meha deha 1984 an de jiyana xwe ji dest da û termê wî birin bajarê Qamişlo. Celadet Beg ez feqe bûm hatibû Sûrî hatibû Qamişlo Amûdê li min pirsîbû got wala li filan medresê dixwînî bi tirimbêlê ew jî hatine wê medresê hatine medresê Cegerxwîn kî diyane Min got ez benî cegerxwîn ez im. Gola el te diger, êm gola te li min digerî ev jî va hazir im berde emrê te çi dikî ya. Îca anî ji min şi'r pirsî got bihîste tu şi'ra çê dikî, tu çawa çê dikî min rabû hin şi'rê xwe jê re xwendin. Got pir baş pir baş a. Îca wî jî anî ji min re wezna wê wilo ye, qafiye wilo ye, min zanim hewqes feqira tê movika bipîvî ji min re hin telîmat çêkirin dana. Cegerxwîn gelek berhem çêkirin, ji wan heşt dîwan çap kirin, Dîwana Pêt û Birûsk, Şoreşa Azadiyê, Kî me ez, Ronak, Zint Evîsta, Şeveq, Hêvî, Aştî û hinek berhemên dî wek. Çîroka Çîm û Gulperî. Çîroka helbestî Salar û Mîdya, çîroka Reşodarî û hin berhem di warê pendan de û filiklor de jî çêkirin û 5 pirtûk di warê ziman rêziman û dîroka kurdî de çap kirin. Û pirtûkek li ser jiyana xwe jî çap kir. Lê pir berhemên wî ne çap kirî man. Ji vî bextê min ê reş wek qirakê, Gulî sorê nima tê ber şibakê, Heye 40 sal di dil da min xwedî kir. Niha pîr im nizanim çûye ya kê. Ti şêrîna min bû hingî ciwan bûm, Belê îro nizanim bûye ya kê. Bi çûkayî bi hev re em dilîstin. Keko bûm ez, ji bona min tu xwakê. Me hevdu maç dikir bê şerm û bê tirs. Weke xwişk û bira bûn em ji dakê. Mezin bûne ji hev em dûr ketin, lê ji nû ve em gihane ber belakê. Di dil da agirek hilbû evîn e, evîn û agirê bêvil çilakê. Li ser bûye dubendî şar û gundî. Dikim qêrîn kesek dengê me nake. Cegerxwîn im, ji dûr ve har û dîn im, ji bil te kî heye carek me rake. Ez bêvî me ku bi dilê we be, dema we bimîne xweş.